Belê gelî hevalan carek din bi xêr hatin. Em ê niha me behsa pirtûkê kir, behsa mijarê kir. Me got Kurd çima bibin netewperwer. Xal bi xal em çûn yek jê Mamoste Îsmaîl Beşîkçî behsa ku mafê Kurda çawa hatiye xwarin ji ber ji teref hem dewletên çar dewletên metînger Tirkiye, Iraq, Îran, Sûriye û yê din jî yê ku piştgiriyê didin van dewletan ku weka xweyiyê wan wan dibînin Îngiltere, Fransa, Rûsya û çawa dixwazin ku Kurda di nava xwe de bihelînin. Kurd negihêjin ji bûna armanca xwe çawa ku netewperwerî hatiye fetisandin bi çin îdeolojiyên qirêj, bi em bêjin enternasyonalîzmê, bi navê çepgiriyê, bi navê komûnîzmê, bi navê îslamgiriyê, bi navê biratiyê û çawa em bêjin siyasetmeder û polîtîka yê Kurd ku weka xweyiyê Kurda dibînin, temsîliyeta Kurda, îradeya Kurda di destê xwe de dibînin, bi jehrên îdeolojiyên li dijî netewperweriyê. Em bêjin yek ji wan Tirkiyelileşmek û îslamperestî. Bi hinek gotinên em bêjin enternasyonalîstkî wisa xweş xuya dike. Em bêjin dibên em ne netewperwer in, ev nijadperestî ye, em însan in, em hemwelatiyê dinyayê ne, dünya vatandaşıyız, insanız. Hiçbir ülke vatandaşı değiliz. Li vî dijî van gotina netewperweriyê bi gotinê xweşxweşok binpê dikin, dikin binê nigê xwe. Îro jî di nava vî pirtûkê de divê Kurd li ser çi têgehê bibin netewperwer. Me yek bi yek ji xwe mamoste Îsmaîl Beşikçî jî behs kir, mamoste Îbrahîm Gürbüz jî behs kir. Îja yek pirsekê ez ê ji mamoste Îbrahîm bikim û paşê min Ji we pirsan hindim. Em ê li gorî wî bersîvê wan hûn dixwazin ku ji mamoste Îsmaîl Beşikçî pirs bikin ya jî mamoste Îbrahîm bipirsin. Em ê li gorî bersîva we bidin. Tenê em bêjin tiştekî bala me re dikişîne. Li gelek deveran em bêjin serhildan û têkoşînên Kurda çêbûne. Hêrî zêde meriv dibîne ku netewperweriya erdnîgarî Tenê li devera Barzan çêbûye. Yanî li kîjan serhildana dinêrî ewqas zêde netewperweriya erdnîgarî çênebûye. Gelo sedema vî tiştê çi ye? Ku mamoste Îbrahîm dikare ku viya ji me re bibersivîne ez dixwazim vî pirsê jê bikim. Û kerem ke mamoste tu dixwazî bersîva Li Kurdistan binêrin gelek dever herem hene. Herema Serhadê, Herema Garzanê, Amedê, Botanê, Herema Barzan Behdînanê, Herema Soranê binêrin. Hûn dizanin Kurdistan 1639 de hat du parça, bû du parça. Aliyekê Osman, dewleta Osmanî dagir kir. Aliyê din jî aliyê dewleta Safewî dagir kir. Piştî wî tabi her derê xwestin mêtingerî bikin yanî îlhaq bikin. Kolonîkirin tenê ew ê ve nabe, îşgal ve nabe, dagirkir yanî leşkerî hildide ew têra kolonî nake. Gerek aliyê aborî jî Aliyê mirovatî her awayî gerek bê dagirkirin yanî bê îlhaqkirin. Wê demê îlhaq temam dibe kolonî jî temam dibe. Yanî Kurdistan wê demê dibe kolonî. Hemû Kurdistanê de hemû deverên herêmên Kurdistan hatiye îşgalkirin. Piranî jî hatiye îlhaqkirin, metîngekirin. Lê herêmekî ew nekirine. îlhaq nekirine. Yani 12 cara êrîş kirine. Li di Osmanî, Safevî, Îngilîz, Brîtanya, Rûsan, Hindistan gelek dewletên biyanî îşgal dikin li herêma Barzan û Behdînan lê nikarin îlhaq bikin. Yê hatiye deverên din hatiye îlhaqkirin Hemû Kurd paşa û bürokrat dane Osmanî. Amedê da. Serhadê de, her derê de, hûn karin Babanê de, li aliyê Silêmanê de em dibînin mutasarrif dane Osmanî. Paşa dane Osmanî. Lê cihekê de nedane. Ew jî mintika Barzan û Behdînanê ye. Li wê derê her dem min qala netewperweriya erd kir. Li netewperweriya erd de gerek berê dibistan hebe. Li wê derê medrese hene. Li çapameniyê cara yekem aliyê Hîznî Mukriyanî li wê mintiqeyê de hatiye damezrandin. Ew roj gerîlayê pkk li ser çiya li şikeftekê de ew kir. Li wir de jî Şêx Mehmûd Berzencî matbaa çêkiriye li çapemeniyê kovarek de hatiye derxistin. Li wê mintiqayê de rewşenbîrê Kurd li civatê de qut nebûne. Wir de mane. Yanî li wir de dibistan, medrese, zanîgeh hatiye çêkirin. Wir de çapemenî heye. Li wê dora çapemeniyê de hemû civan şey civat dicive. Li ji bo wî netewperweriya erdî li mintiqayê Barzanê de ew sedem çi ye? Ew nedane. Bürokrat nedane Osmanî. Her derê de dane. Îro binêrin xencê mintiqayê Barzan û Behdînanê her kes Tirkiyebûn heye, Iraqbûn heye, Sûriyebûn heye, Yekîtiya Îran dixwazin, Iraq dixwazin, Sûriye dixwazin. Mesela siyasetmedarê Silêmaniyê binêrin, Yekîtiya Iraqê dixwazin. Li vir de piranî siyasetmedarê Bakur Tirkiyebûn in, bûne Tirkiyebûn, Tirkiyeperest. Yekîtiya Tirkiye dibêjin, demokratîkbûna Tirkiye dibêjin. Yani welatê hevbeş Tirkiye dibînin. Halbuki welatê Kurda yê hevbeş Kurdistan e. Ortak vatan dibêjin ya, Kurdistan e. Ev nivîskar Hasan Yıldız li ser vê ya gelek arşîvê Fransî da doküman derxistiye, pirtûk jî nivîsandiye. Ew sedem pir muhîm e. Yanî mesela Baban li Osmanî de bûne bürokrat, mutasarrif. Bedirxaniyan hemû bûne mutasarrif yan jî ew mutasarrif yan jî paşa, general. Necîp Paşa mutasarrifê Aydinê ye mesela. Xwişka keça wî Sariye Xanim li Tîrê de koşka wî heye. Li wir de hatine perwerdekirin. Ji bo wî yanî ew ê paşa yan jî bürokrat yan jî mutasarrif nedane dagirkeran, li wir de netewperweriya erd çêbûye. Yê deverên din de netewperweriya etnîkî çêbûye. Netewperweriya min qala wî jî kir. Netewperweriya etnîkî de welat tune ye. Dewlet xwastina dewletbûn tune ye. Ji bo wî Kurdistana Kurdistana gewre de piranî nexaşiyeke heye. Bê dewletbûn. 250,000 Tirkên Qibris dibêjin em dewlet dixwazin. Îro Beşikçî her pirtûkê xwe de dibêje 20,000, 10,000, 13, 200,000, milyonek, Katar gelek nav rêz dike. Bûne dewlet. Niha li dinyayê de nifûsa wan 10,000, 20,000, 200,000, milyonek nêzîkî pênce dewlet heye. 250,000 Tirkên Qibrisê dibêjin em dixwazin bibin dewlet. Dem jî wan re dewlet dixwaze. Ecêb e ya. Kurd wan re dewlet dixwaze, ji xwe re tiştekî naxwaze. Yani dibêjin mafê Tirka ye li wir de dewlet bûn. Peyma wan de, tüzüga wan de heye. Li ji bo Filistînê İslamistên Tirk, Kurd, Tirk hemû dibêjin Filistîn bibe dewlet. 4 milyon in. 22 dewletê wan heye. Na. Têra nake, gerek 23 dewlet bibe. Tamam bira bibe. Lê tu 5 milyon e, 60 milyon e, tu bê dewlet e. Bê dewletbûn ji bo wî ew sedem min qala wî kir, nexaşiyeke nav Kurdan e. Gerek em vî nexaşiyê hundirê xwe de ew bûye sankî kanser jêkin bavêjin. Ew jî çawa yê çêbibe? Alî Çeven çi got? Ez Kurd, Tirk nînim. Ez Kurd im got. Ne? Çiqas tiştekî. Sloganek e, tiştek girîng e. Her bijî. Ji bo wî tenê wî hatine havîtine hundir. Sedem ew e. Ne PKK, derew e. Alaqa wî PKK MKK tune ye. Ne? Yani em vî nexaşî nav xwe da çawa karin qut bikin bavêjin, hizra netewî ni Kurda da, nav civata Kurda da, nav Kurdistanê da, nav neteva Kurda da gerek em zede bikin. Netewperweriya erd. Netewperweriya erd. Welatê me namusa me ye. Welatê me her tiştê me ye. Eger welatê me, nasname me tune be, olê me jî nabe. Ez wiya bêjim ha. Yani welatê me tune be, em nikarin olê xwe jî bijîn. Ne mümkün e. Berê her tiştî welatê me azad bibe. Eger welatê me azad nebe, ola me jî azad nabe. Qet tiştê me azad nabe. Dagirker her tiştê me destê xwe dirêj dike. Belê hevala pirsek wan kerem kêmekî ji Ez dixwazim tiştekî pirsim mamoste we behsa netewperweriya erd kir. Yani dibe ku nav bernameyê de derbas bûbe zêde min jê fehm nekiribe jî ez dixwazim baş fehm bikim. Di nav milletê Kurd de netewperweriya erd ev fikra netewperweriya erd kengê belav bû çunkî em dibînin di dinyayê de piştî şerê cîhanî salên herî muhîm de nav Kurda de ev fikir tune bû divê ku wê çaxê hebûya Kurd jî bibûna dewlet. Di salê herî muhîm de tune bû. Ev fikir kengê dest pê kir? Pirsa min a duyem jî em di çavkaniyên cuda cuda de ji bo Kurdistanê nexşeyên cuda cuda dibînin. Mînak mamoste Beşikçî got Kurdistana Kafkasya jî parçe Kurdistanê ye. Lê hinek nexşeyan de ev Kurdistana Kafkasya tune yan jî li Başûr wê Luristan tune. Li vir ev jî problemekî girêdayî netewperweriya erd e. Em dikarin ya çawa çareser bikin? Nexşeyekî çawa meriv pêş bike ku hemî Kurdistanê têkeva wê ispat bike? Netewperweriya erd destpêkê de ez vê bêjim Şeyh Abdüselam Barzanî, Ubeydullah Nehrî, Şeyh Ubeydullah Nehrî nav erdê xwe de dijî, nav civatê xwe de dijî, li hemû olên din re jî gelek tolerans heye. Şeyh Ubeydullah Nehrî yekemîn netewperweriya erd, fikr û netewperweriya erd. Ha em karin destpêkê wî Ahmedê Xanî ye. Ahmedê Xanî ye. Dewletbûn dixwaze. Netewperweriya erd da herî girîng ax pîroz tê dîtin û netev ra dewlet dixwaze, civat dixwaze, statû dixwaze. Yani destpêk em karin netewperweriyê destpêkê netewperweriyê Ahmedê Xanî ye. Piştî wî Hacı Kadrî Kuyî ew ê serhildanê de em destpêkê de Şeyh Ubeydullah Nehrî, Mele Selîm, Mele Selîm ew jî netewperweriya erd bû. 1916 serhildana Koçgirî netew Şeyh Said, Seyid Rıza vana hemû netewperweriya erd, fikr û raman netewperweriya erd hebû lê navan da organize tune yekîtî çênebûbû. Yani têr nedikir. Yani hemû nav Kurda da ew ittifaq bibin, bibin devlet. Yani rewşenbîrê Kurd da û demê tune bû. Nav rewşenbîrê Kurda da netewperweriya erd 1919 şûn da. Çünkü 1914 û nav 18 de şera yekemîn çêbû hemû ew rewşenbîrên Kurd li vî şerê da. Piştgiriya Osmanî, artêşa Osmanî de cî girtin. Şêx Mahmûd Berzencî, mesela dîplomatê Îngilîz diçin Şerîf Hüseyin, Şerîf Hüseyin dibe em naxwazin Osmanî naxwazin, em dewlet dixwazin, em dewletekî dixwazin. Diçin cem Şêx Mahmûd Berzencî dibêje ez qiralê Kurdistanê me. Baş e. Lê em girêdayê Osmanî ne, em birayê xwe Tirk girêdayê birayê xwe Tirk in. Em girêdayê Îslam in. Girêdayê Halîfe ne. Tenê Kurd dibêjin ha. Halbûkî Şerîf Hüseyin malbata Hazretî Muhammed e. Ama ew nabêje, ew dibêje em dewlet dixwazin. Em ne girêdayê Halîfeya Osmanî ne. Em dixwazin bibin dewlet. Yek bav du kur dibin sê dewlet. Ama mixabin destê wî re lepik heye li dîplomatê Îngilîz re ew nake. Merheba nake. Yani kêmasiya Kurda em ber çavê de pexemdînî ki çi bû mesela? Yani hem hêla dewletbûniyê de hêla dewletiyê de. Bi xwe min tu jî xwe mesela ev min gelek tu jî temaşe kir. Min yani bersiva vî tiştî nedît. Mesela hinek Şêx Bêdûna Nêrî tekrar kirî, Şêx Seîd wan yani tê dinê jî ama bi tevahî tune bû. Çima vê tevahîbûniya me tune bû? Çima vê hişmendiya me em dereng Çima tevahî çênebû? Çunkî dagirker her aliyê de hundirê me dabû. Yani wê Wê demê tabî. Yani dagirker hatibû dagirkirin. Tenê mintiqa Barzan nehatibû îlhaqkirin. Hemî deverên din hatibû dagirkirin. Yani em çawa bêjin? Yani bêşansiya me Kurdistan hatibû dagirkirin. Hem aliyê leşkerî hem aliyê aborî hatibû dagirkirin. Aliyê îdarî jî. Ev anlaşma İran û Osmaniya 1700 1600 Qasrê Şîrîn. Qasrê Şîrîn. Tabii heye. Heta wê demê de dest pê dike. Tabii wê demê dest pê dike. Perçe perçe kirine Kurd. Yani plan kirine. Plan sazî kirine. Erê. Bak mîrên borin şahên İranî keçên xwe yê bedew didin mîrên Kurda, kurên mîrên Kurda. Çima zanin? Xûna wan xira bike. Li 1930 da li gelek Kemalistan dibêjin keçên Kurd, Tirk yan jî xortên Tirk Kurda re bizewicin. Eger hûn Kurda re bizewicin em ê xanî bidin we, em ê erd bidin we, em ê salekê heta carek têr nebe em ê du sal îaşe bidin we. Yani heger Kurd û xortekî Kurd keçekê Tirk ra yan jî Persî keçekê ya din ra bizewice zarokê wan dibin Tirk. Çünkü ewana desthilatdar in, çanda wan desthilatdar in. Bi rastî em viya pir diqet bikin. Yani zarokê me, min kurê xwe re got, min got mala me, mala min re jandarma neyne. Ez naxwazim jandarma. Çünkü ew te xira dibe. Yani ew plan wê demê de dest pê dike. Hezaran plan li ser Kurda hatiye danîn. Yani qirameteke pir mezin. Asimilasyon qirkirineke spî ye. Daha tehlike ye. Mesela tu jenosid bike fizîkî bikuje derdora wî dibe dijminê te. Ama tu wî asimile bike ew dibe endamê te dagirker kuvvet dibin, zêde dibin. Dagirker Kurd asimile dikin zêde dibin. Kurd bikujin nefret çêdibe. Ji bo wî asimilasyona spî yani asimilasyon tiştekî ecêb e, tehlike ye. Mesela malbata. Selahaddîn Eyyûbî. Wene hemû çûne ewê. Koleke, grûbekê çûne Trabzonê. Sebahaddîn Eyyûbî heye, ressam. Gelek parlamenter heye. Wana hemû xwe Tirk diecibînin. Malbata Selahaddîn Eyyûbî hemû Kurd in ama bûne Tirk. Asîmîle bûne Tirk. Asîmîlasyon tiştekî pir tehlike ye. Berê îdeolojiya fermî Kurd çawa asîmîle dikir? Zorla, zulmle asîmîle dikir. Niha jî nav Kurda da mixabin aqileke protest hatiye çêkirin. Aqileke protest Kurda dilxwazî dixwaze bikin Tirk. Ev tiştekî ecêb e. İşte ev Apo PKK ev e. Aqileke protest çêkirine, nav Kurda da çêkirine. Ev aqil jor da dibêje dibê netewek Türk, netewek tune, çöp e, zimanê Kurdî ne baş e. Teknîk, alê teknîkî de tune ye. Me hemû ji te bes Kurdî paşê hîn bû, min axaftina xwe Kurdî kir kî akademîk kir. Kurdiyeke akademîk yani. Wanê? Yani eger mirov bixwaze, çünkü welatê me azad nebû. Eger welatê me azad biba, pazareke me netew çêba, wê demê zimanê me, ez wiya bêjim zimanê Kurdî hezar carî zimanê Tirkî de dewlemendtir e. Mixabin. Yani ew asimilasyona dilxwazî pir tehlike, Türkiye'leşme ev e işte, Türkiye'leşme ev e. Belê pirsekî wek yê Pirsa te? Hocam, Kürtler mesela neden Lozan'ı anlamadı ve yani bu son dönemde Lozan'la alakalı olan çalışmayı nasıl görüyorsunuz? Duydun mu? Kürtler neden Lozan'ı anlamadı? Şu an ikinci bir Lozan tekrarlanıyor. Onu neden Kürtler anlamadı? neden Lozan'ı anlamadı? Geçmişte. Bugün ikinci bir Lozan tekrarlanıyor mu? Hocam bir de şey, şu an Lozan çalışmaları var. Hatta şey Necdet Manyan mı? O üstünde çalışmalar yapıyor. Onların hakkında bir bilgisi var. Ha. O konu Farklı bir alakası konu, yok. o farklı bir şeye gidiyor, çalışmaya gidiyor. Tabii, tabii. Demek istediği şu, 100 yıl önceki Lozan'ı Kürtler anlayamadı. Bugün Evet. tekrar Lozan yapılıyor. Yine mi anlayamayacak? Yine mi anlayamıyoruz? Evet, Lozan'ı anlaması gerekirdi. Yani 1920'lerde Kürtlerin Lozan'ı anlaması gerekirdi ama Kürtler zaaf içindeydi o zaman. Yani yabancı devletler, işte İngiltere, Fransa, İtalya, Osmanlı'nın topraklarını paylaşıyorlar ama Kürtler kendi aralarında zaaf içinde oldukları için süreci kavrayamadılar. Örneğin Arap devleti, Araplar Osmanlı'dan ayrılmak, bağımsız bir devlet kurmak peşindeydiler. Bunu çok açık söylüyorlardı. Arnavutlar aynı şekilde Osmanlı'dan ayrılıp bağımsız bir Arnavutluk. Bulgaristan aynı şekilde. Ama Kürtler şöyle söylüyordu. Biz Osmanlı abilerimizle beraber olacağız. Yani bütün Araplar, Arnavutlar bağımsız devlet peşindeyken Kürtler, biz Türk ağabeylerimizin yanında olacağız. Osmanlı'nın yanında olacağız. Bu zaaftır. Yani Kürtler için bir zaaftır. Dolayısıyla Lozan'da kendi başlarına örülen bu lanetli çorabın bilincine varamadılar. Şu an peki tekrar ediliyor. Bugün değişik bir durum var. Kürtler artık Lozan'ı filan çok iyi anlamış durumda. Buna fırsat vermemek için yoğun bir çaba içindeler. Kürtler şu an yoğun bir çaba içerisinde mi size göre? Tekrar Lozan'ı yaşamamak için bir çaba içerisinde mi Kürtler şu anda? Evet, evet. Peki ben sorayım. Hocam Kuzey Kürtleri de mi öyle? Evet. İnşallah. Hadi bakalım. Kerem Kemal Musa. kirin. Mahmut Nazım. Hûn ji dest wan dikin, hûn jî yekê Rojhilata Navîn îro ber çav e. Firsetekî pir mezin goreyê mêzekirina destê xwe dane. Kurd îro çi bikin? Yanî ez dixwazim Rojhilata Navîn de em doh em dîte Îsmaîl. Baş, baş. Baş, ez karim fikrê xwe taybet bêjim. Yani Beşikçi dibêje li Kurdên Bakur erê mejo protez e Tirk e yê hareketa Bakur lê beden Kurd e ez jî wê bawerî de me. Yani beden Kurd e. Kurdevar e lê mejo serî Tirk e. Aliyê çepgir ve aliyê Tirkiye perest ve mejo wisa ye. Pûç bûye, bûye protez aqil. Li vê derê de ewa min kêm e. Çunkî her daw her gav dibêjin em dewlet naxwazin. Dewlet kevneperestî ye. Yani 200,000 Tirkên Qibris dibêjin em dewlet dixwazin. Tu 5 milyone 6 milyone dibêje Kurda re dewlet ne pêwîst e. Dewletbûn kevneperestî ye. Ew ahmaqî ye ahmaqîtî ye ew. Li va hereketê de gerek em bixebitin netewperwer ev ê bi dewî. Em gerek pir bixebitin li ser vê avê. Rojhilata Navîn de yê çi bibe? Li Amerîka, Fransa, Îsraîl, Rojhilata Navîn de yê statuyeke nû ava bikin. Her kes wiya dibêje. Siyasetmedarê Tirk jî, rewşenbîrê Tirk jî, Kurd jî her kes dibêje. Rast e. Yani Rojhilata, harîtaya Rojhilata Navîn yê bê guherandin. Çima? Ji bo emniyeta, ji bo parastina Îsraîl. Yani Îsraîl hemû dora wî hatiye dorpeçkirin. Yani ew nîjadperestê Ereban. Dixwazin Îsraîl holê de rakin. Li Rojhilata Navîn de tune be. Wisa, me jî wisa digot. Ecêb e. Hemû çepên Kurd, çepên Tirk, oldarên Kurd û Tirk hem hemû wisa digotin. Halbûkî yani mafê wan jî dewletbûn heye. Çawa mafê me heye, çawa mafê Ereban, Farsan heye, mafê wan jî heye. Me jî wisa dikir, yani dijî Siyonîzmê. Îro em difikirin li dewletê biyanî dixwazin harîteyek Rojhilata Navîn de. Çunkî Putin jî dibê 100 sal berê neheqî hat kirin Kurda re dibêje. Siyasetmedara dîplomatê Amerîka jî wisa dibêjin, yê Îsraîl jî wisa dibêjin. Yani 100 sal berê neheqiyeke gelek mezin ser Kurda hat çêkirin. Dixwazim vî neheqî jî gora parastina Îsraîlê vî jî qismî jî çareser bikin. Yani ev ji bo Kurda firsetek e. Dîplomasiye de dostanî û dijminatî tiştekî wisa tune. Eger maf fikr û ramanê wê te hev digire, berjewendiya te hev digire, tu dibi dost. Dibi müttefîk. Ev wekî din tu dibi sen hemberê hev. Ji bo wî Kurd bixwazin jî nexwazin jî, bak Kurd bixwazin jî nexwazin jî Rojhilata Navîn de Kurdistaneke serbixweyê azad bibe. Hiç qe xwe ew nekin. Çima ew çûye Îmral dibe ez vê derê 30 sal vê derê ez xwe vedişêrim. Mît jî dora min min diparêze. İsrail wekî din ye êriş bikin min dibêje. Apo wer dibêje. Dibê ez vê derê rehet im çünkü mît min ew dike diparêze çünkü ez dijî İsrailê me. Çima dijî İsrailê ye? Eger dijî İsrailê nebe devleteke Kurda ê ava bibe naxwaze wî. Ew ê giravê de dibêje ez devleteke Kurd naxwazim. Ew ê hatiye avakirin ewana xançer e li ser pişta Ereb û Tirk û Farsan. Wisa dibêje, aynen wisa dibêje. Ez jî dikarim bersiva te gelo bim. Yani te pirsekê xweş kir, divê meriv dîroka xwe jî zanibe, lê meriv dîrokê de asê nemîne û li gor îro çawa tev bigerin. Lê meriv heta digeh navje paş, meriv nikare xwe bije pêş. Lê meriv dîroka xwe jî mêzeke li gorî wî tev bigere. Ana dîrokê de em çawa hatine xapandin? Em bêjin ku behsa Şêx Mehmûdê Berzencî kir ya dê yê dinê kir. Got ku em girêdayiyê Osmaniyan ne, em girêdayiyê li ser xîlafetê, li ser navê mislimanetiyê, em bi birayê xwe ne misliman re ne. Em bi Îngilîza re jî ya jî bi miletekî ji derve hatiye, em bi wan re têkiliya xwe danayînin. Kurd ji ber ew hişmendî bi wan re tine bû bêdewlet man. Îro jî em lê dinêrin lîstikekî pir mezin tê çêkirin. Mesela îro Îsraîl di Filîstînê re nava şerekî de ye. Û tu bixwazî nexwazî di Rojhilata Navîn de hêz û quwetekî mezin e. Û Amerîkayê jî kiriye nava destê xwe bi sermayeya xwe. Îro her tişt sermaye ye. Îngilîza jî ji bûna çav biriyê reşbûna Ereba sê dewlet çar dewlet ji wan re ava nekirin. Ji bo sermayeyê ji wan re ava kirin. Bi hev re wî sermayeyê dixwin. Petrol be, gaz be, av be, maden be, çi jî bin. Dewlet jê re ava dike ama her tişt xwinê wî ye. Dema em nabêjin em bibin metînger û koleyên hinekî dewletan. Divê weke ku mamoste gote yanî ji hev îstîfadekirin lazim e. Îro tu dikarî bi Îngilîza re, bi Rûsa re û bi Tirka, Ereb û Fars û hinekî Azerî û Ermenî jî em tevlî wan bikin. Bi teva re dikarî şer bikî, nikarî şer bikî. Çunke hêz û quweta te ew xwestine. Ji xwe dijminê nava te nahêlin ku tu vî şerê bi serkeftî bi pêk bînî. Ê derve alîkî da. Ji bona wî jî tu lazim e êdî ew mejiyê xwe nê 100 sal berê danî alîkî. Tu nebêjî Îsraîl îro bi Filîstînê re şer dike, zarok li wê têne kuştin. Bira ew jî çi nebe, kes piştgiriya mirina Filîstîniyan napejirîne. Em nabêjin baş dike, zaroka dikuje, însana li wê dikuje, qetlîam çêdike, li wê dera jenosîdek li ser însana pêk tîne, kêfa xwe ti kes bi vî tiştê nane. Û em Amerîkayê jî serbilind nakin. Nabêjin ku Amerîka ne emperyalîst e. Amerîka dewletekî pir baş e em nabêjin. Îro hêz û quwet destê wan de ye, destê wan de ye. Dixwazin di Rojhilata Navîn de gotinê wan derbas bibe, dixwazin. Îro dixwazin hinekî tişt werin guherandin, her kes vê tiştê zane. Amerîka bîle seva Rojavayê nêzîkî ji 2012 heta anha belkî çend milyar dolar li wê xerc kiriye. Ev ê li valahiyê naçe. Em tev ya dizanin. Her wisa li Başûrê jî. Ê tiştekî pêk were em haya me jê heye. Ji bona wî 100 sal berê bav û kalê me çawa ji Îngiliz û Rûsa û Fransîza re gotin hûn ne misliman e em bi we re rê nameşin, em vî xetayê re nekirin. Kî ji me re dewletekî pêşkeş bike, bide pêşiya me statuyekî be jî be, statuyekî piçûk jî be, em gere bi wî re bimeşin. Em emperyalîzma wan jî dibînin, her wisa zulm û zordestiya wan jî dibînin, lê em nikarin li pêşiya wî tiştê bisekinin. Ne mumkun e yani. Ji bona wî jî divê em tiştê ku bavê kalê me di wê tiştê de asê mane, em di wê de asê nemînin, netewperweriya xwe geş bikin. Aqil bin, gerek aqil bin em. Em jî berjewendiya xwe bifikirin her dem. Belê tu bêje wisa ve girêdayî pirsê re kerem. Dengê te hinkî bilind. Volum. Em wê nadibînin, lê em dema dinêrin li başûr referandum çêbû Amerîka dijî wê zextê dikî. Lê tiştekî got Amerîka ne wextê wê ye. Erê. Ew tenê Tom Barrack ne fikrê Pentagon muhîm e. Erê erê rast. Belê. Mamoste Yani Tom Barrack wisa tiştek got ama gelek hat protesto kirin. Paşgav jî havît yani ew pêk nayê. Navanda jî cudabûn heye. Yani Pentagon tiştekî hemû dünya îdare dike. Klîkeke muhtemelen tiştê wisa difikire. Lê ne mimkün e. Li îro Kurdistana Rojava û Kurdistana Başûr plana wan vana her du jî girê bidin hev, yekîtiya wan çêkin. Piştî wî Îran yê bê tasfiye kirin. Roj Kurdistana Rojhilat jî yê bê damezrandin. Ew jî bawer dikim pêşerojê de yê bê girêdayîn. Tenê çima vana hema ecele kir? Devlet Bahçelî dibêjîne Tirk bayram değil, seyran değil, eriştem beni ne öptü ama revî çû ew ê demê re hema tekilî çêkir. Ewana dizanin heger Îran ew bû têk çû piştî rojeke din yê vana ê têk biçin. Yani dünya tiştekî din gelek guheriye. Gelek guheriye. Ji bo wî tirsiyan hema işte ew derewek hatine havîtine ortê. Ew jî navê wî jî çareseriya aşitî dibêjin. Qet tiştek tune. Mafê Kurda falan tune ye. Ama yani dixwazin herî erzan vî karî xelas bikin. Nav xwe da yekîtiyekê çêkin vî gora wan ew belayê de wisa xelas bibin. Ama meselê Kurd çareser nebe îro li sınırê vê Tirkiyê de Tirkiyê de 25 milyon değil 10 milyon jî hatiye asimilekirin Kurd heye. 35 milyon Kurd heye. Eger vî meselê çareser nekin ew belay yê rojekê bibîne wana. Maha xelkî bibîne. Kerem kek kerem. Em spasiya xwe bo pêşkêş sistema pirs û bersivê gelekî xwe kir gotin. Pirsekî din jî heye, yani weke pirs weke lêzêdekirin em karin bêjin. Yani ne mumkün e wexta însan behsa dîroka Kurda bike yan jî netewperweriya Kurdî bike behsa 50 sala dawî neke. Ew 50 sala dawî ji bo me pir girîng e. Her guherîn ji xwe divî salê dawî diçêbûye. We behsa netewperweriya erdî û erdnîgarî weke gotinek Yalçın Küçük hat bîra min röportajek wî heye. We got tenê li devera Barzan yani bi taybetî li devera Barzan mesela Silêmanî jî vekîne tê de. We got bêtir wê dewlet dixwast cudabûnek yani ji Ereban, Tirka û Farisan dixwast. Yalçın Küçük dibêje ben mahkemede söylemişim hakime hakim bey ben Kuzey Kürtlerini Barzanileştirmekten kurtarmak. Yani Barzanileştirmek ne demek? Yani Barzaniler gibi toprak istemiyorlar. Yani şu an Kuzey Kürtleri misakînleştirmişiz. Aynen burada yani Benim metreyi Türk bu. Min xwast tên cihekî din jî îro paşo dibêjin şoreşek li Rojava heye inşallah em dewam bikin wê statûyê em diparêzin. Hema mesela tu îro bêjî kê bêjî bi felsefa şexsê malum hatiye avakirin. Em dibêjin şexsê malum dibêjin em kültürel çözüm dahi istemiyoruz. Kültürel çözüm jî ew ku yani mafê perwerdehiyê, mafê Kolektif heye. Partiya zagonê yani wek em bêjin Kurd jî bibin xwedî nasabeyek resmî fermî vê jî naxwazin. Û ew jî mesela em dijên em dibînin gelek caran yekîtiya Sûriyê diparêze digel Cewlanî jî û digel her kesî jî yani va nakokiye va çi ye nizanim yani li wir dibêjin bi felsefa me jî ava bûye em alîkî mezin jî li her du aliyan jî şerê erdî nakin yani netewperweriya erdî li cem wan tune ye li gel vê jî wê Rojava dewam bike wê wê ava bibe wê çav bike Bira dipirse. Xwazî ez Tamam ez karim bersiv bidim. Rojavayê Kurdistanê bingeha wî kûr e. Yani dîroka Rojavayê Kurdistan kûr e. Çünkü rewşenbîrê Kurd ew ê berê netewperweriya etnikî bûn paşê hatin Cigerxûn, Cemîl Paşazadeler, Bedirxaniler hemû rewşenbîrê Kurd yê İstanbulê. Derbas bûn wê derê bûn. Wê derê de gelek aliyê çandî, aliyê vejeyî, aliyê hunerî, aliyê siyasî jî xoybûn wê derê çêbûye. Bingeheke gelek mezin li wir de heye. Yanî tesîra ew ê hanê tu dibêjî he kulturalîst çizim em naxwazin. Tesîra wî jî heye tabî muheqeq heye. Bawer nakim ew tesîr quveta wî nagihîjî wê statuyê pûç bike. Ne mimkûn e. Eger ewana zaten talîmata wî bigirin yê mîna berxan bên şerjêkirin. Eynî mîna Durziyan, mîna Elewiyan yê wana jî şerjê bikin. Eşkere ye. Îro em dibînin. Her roj em dibînin. Ji bo wî bawer nakim. Yanî netewperweriya erd li wir da berê hebû. Bingeha wî hebû. Ji bo wî ez nikarim yanî wana nikarin ew bikin xwe teslîm bidin hikûmet dewleta Sûriyê. Ez bawer nakim. Yanî ew gotinên belkî tu yê dawî Îlham Ehmed piştê ku ew senojîdê ser Durziya çêbû Îlham Ehmed derket daxuyaniyekî da got em Sûriyeyekî wisa naxwazin yanî ku were perçe perçekirin belavkirin. Demekî Mela Musa Barzanî jî tiştek wisa digotin. Ew jî girêdayî hinekî siyasetê rojane ye. Yanî ji bona ku em bêjin Amerîka, Îngiltere, Fransa, Rûsya yan jî Îsraîl navêje Sûriye yek carekî de were perçekirin. Di nava Sûriyê de federasyonekî ji we re, federasyonekî ji Duruziya, federasyonekî Elewiya re weke federasyonekî Iraqî were avakirin. Belkî ji wan hatiye wê daxwazkirin. Çimkî em li derva ne. Em her tişt ji derva temaşe dikin, ji hundir de çi diqewime me rind zane. Îlham Ehmed be, Mazlûm Ebdî be, Salîm Husîn be bi kî re hevdîtin pêk tînin me rind nizane. Çi tê gotin me rind nizane. Li ser çi mijarê ji hev re soz tê dayîn me rind nizane. Her wisa jî weke mamoste Îbrahîm jî got yanî Abdullah Ocalan bi îdeolojiya xwe na niha nikare Rojavayê têk bibe çimkî Rojava projeya wî jî nine yanî. Ev gotinekî bi Tirkî ye dibê ya güçler üstünde bir güç var. Yanî ev ev hêza wî wî quwetê wî têrê nake ku Rojavayê têk bibe çimkî planekî heye ji bo Îsraîlê. Federasyonekî di nava Lubnanê de, di nava Sûriyeyê de, di nava Iraqê de, belkî sibê ro di nava Îranê de, her wisa belkî di nava Tirkiyeyê de jî. Çimkî Îsraîl naxwaze dewletekî tam bi hêz û bi quwet li hemberî bisekine. Ê teva bike weke federasyonekî tev ê di nava xwe de bi hev re mijûl bin, Ew bixwaze Federasyona Kurda têk bibe, ew ê dinê bixwaze ê Durziya, ew ê dinê bixwaze ê dinya. Ew ê ça be ji Îsraîla sed sal, du sal dîsa pêşiya wî vedike. Yanî ji ber wî ew federasyona ku di nava Rojavayê de niha dixwazin ava bibe, bi gotina ti kesê ê têk neçe. Yanî belkî dikare ku xayintiyekî pir mezin were çêbin di nava Kurda de têk here ama niha pêvajo ew dide xuyakirin yanî. Bi hêsanî ez bawer nakim ê têk biçe yanî. Li Sûriyê de du proje heye. Yek proje dewleta Tirk, tek dewlet, tek millet, tek dîl wisa dibêje, tek tek tek. Ya din jî federasyoneke bê avakirin. Sûriye bibe federasyon. Ew jî stratejiyê Îsraîlê ye. Fransa jî wî qebûl dike, Amerîka jî qebûl dike, Îngilîz Îngilîz jî qebûl dike. Îngilîz cudabûn naxwaze tenê. Fransa cudabûn jî nabêje. Hemberê cudabûn jî nîne. Îsraîl jî hemberê cudabûnê nîne. Lê hemû aliyê federasyonê de yek difikirin. Ji bo wî plana dewleta Tirk ez bawer nakim öderê pêk be ne mimkûn e. Yanî eşyanın tabiatına aykırı. Ne mimkûn e. Öcalan xebat dike. Sîxurê wan gelek xebat dikin. Rast. Niha ez dixwazim balê bikişim ser du xalan. Ku em dibêjin belkî Îsraîl yan jî Amerîka dixwaze dewletê li Kurda re ava bike. Lê eger ku Kurd bixwazin, yanî eger ku em nexwazin, em xîret nekin, ti kesek me li me re dewlet ava nake. Ew jî muhîm e. Ev xala yekem gava binê heval behs kir, mesela Yalçın Küçük biçûk got min mehkemê de Belê paşnava min biçûk e, lê min karê mezin kiriye ji bo dewleta xwe. Pêncî wê bi wê ve girêdayî gava min mamoste behs kir, Benedict Anderson ji bo netewperwerbûnê û belavbûna wê. Behsa çend xala kir. Di meselê de meriv dibîne ku dewleta Tirk çawa wek akademîk li ser Kurda dixebite û Kurda manîpule dike. Mînak, mesela ji bo belavbûna netewperwerbûnê çi lazim e? Dîrok lazim e. Dewleta Tirk dîroka Kurda manîpule kir. Yê Kurd xwedanê tiştekî ne ya û ser xwe dihesibîne, eger ku ser xwe nikare bihesibîne û manîpule dike û wana dide Ereb û Farisan. Mesela dizanin Eyûbiya da dewleta Tirk dihesibîne ku ne wî Tirk wî dike yan Fars yan jî Tirk yan jî Ereb jî bigorin. Mesela benê dibistan ji bo ku pêşketina rewşenbîrî dibistan mecbûriyet e. Dibistanê mesela heta sala 1920 di bin emniyetê Kurda da pêşe ji pêşengî Kurda da medreseyên Kurda hebûn. Piştî wê jî wek mîna qaçaxê ku bêjin ji ber ku bandora dewleta Tirk pir zêde nebû dîsa berdewam kir medresa, medresa girt. Yani pêşiya xwendina miletê Kurd girt, piştre zimanê Kurdî qedexe kir, piştre behsa mesela çapemeniyê kir û destî Yalçın Çûpî ve çawa ew kirin. Ew çapemenî Kurda manîpule kirin. Ana ew çapemenî mesela navbera Kurda da fitne çêdike. Mesela Kurda li dij Barzanî gelek malbata Barzanî xeletiya me pir in mixabin, gendeliya me jî pir in lê dîsa jî Kurd in û Kurdewar in. Eger ku meriv a xwe muqayese ke yan muqayese qebûl nake ew Kurdewatiya wan a. Kurda di navbera hevdu re dijmin dikin. Ew dijminatiyê dikin. Mesela yek ku miletekî dike milet al e. Wan yekîtiya wan çêdike al e. Aha nîqaşa ala rengîn jî derxistin nav Kurda de. Got kê wê alê qebûl kiriye? Ya derxistin mesela wexta ku Kurdistana ku Rojhilatê Kurdistan de sala 1946 de Kurdistan ava bû alayê derxistin. Got ala me eva ye. Armanc ew nebû. Armanc yekîtiya Kurda xira kin Her kes yek alê qebûl neke. Ev manîpulasyona û xalê din jî berdewam dike. Me xwest balê bikişîn ser van Mustafa. Pirsekî te hebû ya te canê xwest ku bibî tiştê bike? Rasterast pirs nebû min got balê bikişîm ser van xala. Kerem kek ma. Dengê te nayê kek. Na. İsrail bana yine yani Ereb dixwazin netewa İsrail yani Cuhyan em bêjin çawa yani qetil bikin ji holê radikin yani netewa tune bikin lê yani Kurd rêzdar in ji bo wan. Divê nevê yani bi Kurdan re em bêjin ev têk wan wisa jî heye. Yani têkiliya me bi wan Ereban wan Tirkan çi zêdetir yani dişibe hev em dikarin hev îdare bikin li ba hev yani bi sifreyek de dikarin nan bikin. İsrail vana jî dibîne yani tiştê 100 sal berê qewimiye mesela bu her yer yani em daxuyanî İngilîza falan ê Fransızlar dibînin yani baw kaleme wan xeletîyan kirine lê îro yani ev tişt guhere entelektüel û zana û hişmendê me derve gelek zêde ne bandora wan jî heye yani sala 2019 mesela Trump bu ez ji Amerîka Sûriyê vekêşe yani leşkerê xwe vekêşe. Senatorê wan derket gotin na em vê qebûl nakin. Yani wê heman demê de Fransa derket dewrê got ez ê ewkê biparêzim. Yani ez ê Rojava biparêzim piştgirê bidim yekê. Yani vana jî muhîm yani ne tenê Apo yan Barzanî malbata wan. Jixwe têkiliyê navbera wan de mesela YNK û KDP û ewkê tînî cem hev ev ne destê wan de ye tiştek serdestê wan e. Bibên nebên ew ê çê bibe yani çareser bibe. Spasiya. Spas xweş. Gelê valan wî jî dizanin pir germ e. Heta ji destê me tê jî em dixwazin di nava vî germahiyê de jî îdare bikin, birêve bibin. Pirsê me çiqa qurt û femdar be wisa xweş e. Ku pirsê wê pir muhîm tune bin em êdî ez ê bi dawî bikim. Kerem kaka. Dixwazim mamosta re bêjim ferqa navbera netewperwerî û welatparêziyê de çi ye? Gelo meriv tiştekî tîk heye navbera wan de yan na? Ev dixwazî wê ji te re bîne re Netewperweriya erd de welatparêzî jî heye. Çünkü erd. Hem erdê xwe hez dike hem netewa xwe hez dike. Ku ew netewperwerî welatparêzî. İşte cudabûn heye dibêje. Yani bak netewperweriya etnikî de welat tune. Netewperweriya diasporayê de du welat heye. Welateke hayalî yanî Kurdistan ya din jî kîjan welate de dijî wî welatî ew dişibînin dixe welatê xwe. Netewperweriya erdî de hem netew hezkirin heye hem jî welat hezkirin heye. Erd. Netewperweriya erdî de erd pîroz e, welat pîroz e. Ji bo wî netewperweriya erdî de welatparêzî jî heye. Hundirê wî de ye, faktorek e. Yani tamamen nagire, tamamen cî nagire. Wazî bibî kîjan? Pirsê wê li ser netewperwerî em bêjin di nava we de belkî netewperwerî kesê ku naparêze jî heye. Yani dibe ku hebe. Mimkün e tabii. Yani hûn alternatîf çi dibînin? Yani eger eger dibêje ez Kurd nînim netewperwer nîne. Ez zimanê Kurdî naxwazim, ew netewperwer nîne. Ew welatê min e lê ez zimanê xwe naxwazim. Ez dixwazim bibim Tirkiyebûn. İşte welatperestî jî ew jî welatperestî ye. Welatekî hevbeş dibêjin ya. Yani Kurdistan wenda bûye, li wir de Kurdistan tune ye. Ortak vatan dibêjin ya, li wir de Kurdistan tune ye. Ortak vatan Tirkiye ye. Tirkiye welatê Tirka ye. Welatekî hevbeş Kurdistan e ji bo Kurda. Kurdistana Başûr, Bakur, Rojava û Rojhilat. Kurdistan welateke hevbeş e. Tirkiye nabe welateke hevbeş. İran, Irak, Suriye nabe welateke hevbeş. Mesela Kurdekî li vir kare bêje ez welatparêz im. Xwe netewperweriya erd nabîne, netewperweriya etnikî dibîne. Serê zimanê xwe dixwaze li Îstanbulê da bijî, çanda xwe bijî, Tirkiye jî welatê xwe dibîne. Tiştekî din e. Ama li Kurdistan welatek e. Welatek e. Netewa Kurd li wî welatê de 10,000, 12,000, 12,000 sal wê derê de dijî. Ji bo wî yani 100 sal e, 6 sal e dewleta Tirk naxwaze Kurd bibin netewperwer. Em çima îro vê halê de ne? Sedem ev e. Çima Kurd yani 20,000 tavlu 15,000 e. Li Einstein 25,000 e. Kıbrıs, Rumên Kıbrıs 500,000 in ama devletin. Katar 500,000 e, devletin. Em 5 milyon, 6 milyonun em ne devletin. Em çima vê halê de ne? Em çima derbeder bûne? Her roj tên qirkirin. Li Diyarbek zindana Diyarbekirê de qerametên herî girîng xerab hatiye ser Kurda. Beşikçi dibêje çima ewqas tadetî îşkence hatiye kirin? Ecêb ez nikarim bêjim. Ez nikarim bêjim. Nikarim îfade bikim. Ama hizra netewî çênebûye. Li Silêmaniye Merkez Güvenlik Karargahı. Ecêb li wê derê de oda hene em çûn dîtin. Ez û Beşikçi em çûn dîtin bi oda. Oda navê oda Kürt kadınının namusunu lekeleme odaları. Li gardiyan kî bûn zane wê demê? Gerîllayê Filîstîn bûn. Ewana ew jinan kî derê dihatin ew jinên Kurd mêrê wî çûye yani kurê wî çûye bûye peşmerge wana hemû kom dikirin dibin li Silêmaniye Merkez Güvenlik Karargahı. Li wa odana de tecavüz dikirin. Gardiyanê wan Filîstîn bûn. Çima dibêje ew hizra netewî nav Kurda da çênabe? Li Diyarbekirê ew zindana Diyarbekir navdar e dinyayê de emsalê wî tune ye. Ew du zindan Silêmaniye û Diyarbekir, Amed dinyayê de emsalê wî tune. Ew qas zulm û zordarî tedetî hatiye kirin. Çima hizra netewî yan jî netewperîya erd çênebûye? Gerek em hemû ser viya bifikirin. Yani çepê Tirk me re dibêjin netewperwer nebin. Dewleta Tirk dibêjin netewperwer nebin. İslamistê Tirk jî dibêjin netewperwer nebin. Em jî dibêjin netewperwer ne hewce tiştekî ne baş e. Tiştekî herî baş e. Ez jî komünîst bûm berê. Sosyalîst bûm. Min hemû pirtûkê Lenin, Stalin dixwend, xwendibû, ezbere min kiribû. Ama quruşek feydayê wî nema me qet Kurdan re. Li Kurdistan hatiye çarperçekirin îmza wan jî heye li Sovyetê. Mahabat hiveşindina Mahabetê jî îmza wan heye. Li Halepçê de qirkirin çêdibe dinyayê de qet cîkî de kes tiştekî nake. Çepgir jî nakin, sosyalîst jî nakin, komünîst jî nakin, oldar jî nakin. Yanî oldarê Müslüman jî nakin, Hristiyan jî nakin. Li wê rojê, rojekê şunda li 57 dewlatê İslam li konferans çêdikin, qet qala Halepçeyê nakin. Ew qirkirinê nakin. Enfal, Enfal Quranê de heye. Ayet e, navê ayetê ye. Tenê cîkî da, Beşikçi her dem wiya dibêje, tenê cîkî da protesto tê kirin. Li Tel Avivê grûbeke gencên cuhî li protesto dikin. Gerek em netewperwer bin. Eger em netewperwer nebin, em ê wenda bin. Kurê me, keçê me yê Tirka re bizewice, du nifş şûnda ez wiya bêjim Kurd namînin. Li Bakur de tehlikeyeke pir mezin heye. Gerek ji bo wî em netewperwer bin. Olê me dibe, mezhebê me dibe, her tiştê me dibe. Ama herî yekem gerek em netewperwer bin. Eger em netewperwer nebin, em ê wenda bibin. Em ê wenda bibin. Kurd yê wenda bibe. Belki yakın. Mamosta dixwazim tiştekî lê zêde bikim. Bi min netewperwerî du beş e. Yek netewperweriya xwezayê, yek jî ya ku paşê ve hatî hînkirin. Bi min yani li gor min hewce nake hemû Kurd bibin netewperwer. Yani Kurdekî ku li gunda bijî, xwendin, nivîsandin nizane, mekteb nedikiye, yan ji di nav kar û bar de hene hewce nake bibe netewperwer. Li gor min ronakbîr û rewşenbîrên Kurda divê bibin netewperwer. Çünkü dema em li civaka cihê ya mêze dikin, dewletbûna cihê ya mêze dikin. Destpêka dewletbûna cihê ya dibin hemû netewperwer nebûn. Gelek cihûdî li dijî dewletbûnê ne, lê dawiya dawî dibûn dewlet ji ber ku ronakbîr û rewşenbîrê wan netewperwer. Tê bawerê min netewperwer nîne, netewperwerê xwezayî ne. Em çiqas xwedî netewperwer, Kurd in, Kurdî dizanin, me bi Kurdî medenî ye. Lewma ez dibêm yani divê meriv pêşî ber dora xwe bike netewperwer. 100%, 100%. Netewperwer bi min du beş in. Li beşa yekem zêde em serê xwe neêşînin. Kesên ku zêde di nav civakê de nînin em wan nekin netewperwer. Hewce nake. Ez rewşenbîra re dibêjim. Yani hemû Kurd em nikarin ne mümkün e tabii. Rast rast dibêjim. Rast dibêjim. Ya pirsa dawî em digirin çunkî bi rastî jî pir germ e û gelekî dereng bû. Em viya jî bi dawî û kerem Ez dixwazim tiştekî xurt zêde bikim. Mixabin miletê me netewperestî, netewperwerî tev li hev dikin. Piranî bi eslê xwe de li dij netewperestî ne. Lê wek netewperwerî qey sankî li dij netewperwerî qisa didin nîşandanê. Miletê me divê netewperwer be, welatparêz be. Welatparêzî ji netewperwerî ye lê pî li ser erdê welatî yî be. Parastina welatê xwe dike. Ew welatî de ew netew heye. Eger ku heta ku netewa xwe hez neke, netewperwer nebe, ji ber ku nav wî welatî de netewê heye. Lê netewperestî we tevler dikin ji ber ku Tirk netewperest in, Faris netewperest in, Ereb netewperest in, netewa xwe li ser netewê dinê dibînin û netewperestî li ser dijmintiya netewê dinê înşa dikin. Em kesekî re dijmin nînin, em tenê welatê xwe hez dikin, em xwe ser kesekî re jî nabînin. Welatê kesî jî ji bo xwe naxwazin. Tenê em welatê xwe dixwazin, em parastina netewa xwe dixwazin. Divê wî awayî meriv îzah bike. Yanî ez vê bijim kekê netewperest nînin wala nîjadperest in. Tirk, Tirk, Ereb û Fars nîjadperest in, hegemonîk in. Ew ninin, netewperwer ninin. Kurdek, Tirkek dikare bêje ez welatê xwe hez dikim, ez civata xwe hez dikim, ez miletê xwe. Baş e, em tiştek nabêjin. Lê wana li wana de hizr netewan de fetî hene. Kuştin heye. Dagirkerî heye. Ji bo wî ewana re em nikarin bêbêjin bibêjin wana netewperwer e. Ewana nijadperest in û şoven in û faşîst in. Kurd wisa naxwazin. Kurd dibêjin zimanê me çûye welatê me her tiştê me hevdayê destê me de. Em zimanê xwe dixwazin, welatê xwe dixwazin. Çanda xwe dixwazin. Gelek normal e. Heya dîroka de binêrin Kurd Qet tu carê nebûne dagirker. Çunke em civateke otokton in. Alakton ninin. Wana alakton in. Tirk alakton in, Arab alakton in. Paşê hatine welatê me. Em otokton in. Em yani vê vê erdê de 15 sal hezar, 15 hezar sal vê derê em dijîn. Ji bo wê em naxwazin li ser kesî de desthilatdarî bikin yan zilm û zordarî bikin. Em zimanê xwe dixwazin, çanda xwe dixwazin, welatê xwe dixwazin. Ev jî tiştekî normal e. Yani Türk jî ya bixwazin ser sera ser çava me, çava em wana hez dikin. Spas dikim. Gelê vala ji bo hatina we. Spas.